Ji bo her kesî li me guhdar û temaşe dike, ji welat û ji dervayî welat em dibêjin êvara we bi xêr bê. Ji bernameya Pêlên Resen bi di mêvan herî dewlemend ji koka Çiyayê Kurmênc em li pêşberî we ne. Berê êvara bi xêr bê ji bo her kesê li me guhdar û temaşe dike ji xwe wek ku Newroz anî ziman di mêvanên me nî hêja ji xelkê Çiyayê Kurmênc xwedan hestekî bedew û xweş îro li stûdyo amade ne her wiha li gel we em ê bi dengê wan î xweş xeleka xwe her wiha jî civaka xwe jî berdewam bikin. Xaltîka. Emîne ji te dibêjin ji xelkê Çiyayê Efrîn tu bi xêr hatî. Sax be. Ez jî spasiya we dikim we vê derfetê hana ji me re vekir. Yanî belkî em pir dereng jî mane gerekî zû ba. De em kêmasiya xwe belkî mimkî em ne hazir bîn jî. Ez jî spasiya we dikim we vê derfeta ji me re vekir. Kêfxweş im bi hatina te. Her wiha mamoste Rêvan Brahîm mamosteyê muzîkê em kêfxweş im bi hatina te tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bin pir spas. Berîgî programa we pîroz bê. Spas. Destpêke yimkin yani nû ye. Ya programa program bi nirîna min yê Yê herî tim xweş û xweş bê. Û ya di duyan ev derfeta da me ji bo ji we spas em kanibin tiştna pêşkêş bikin. Bêguman bi amadebûna we, bi hazirbûna we di nava bernameyê me jî de em ê bêtir geştir bin. Her wiha jî bernameyê me jî wê bi dehan serkeftî bê. Xatîkê Emîna em gelekî neaxifin. Destpêkê tu ji me re çi bêjî strana di rêzê de? Stran ez ê stranek yanî belkî nozliyê rengê xwe hene pir distirê her yek bi edoekî distirê her yek bi meqamekî distirê hevna jî vê strana pir dêknê me dayikê çanda dayikê bî ji me re distirin me jî wana em fêrî bîne ez ê strana nozliyê bistirêm. Ev aya ji devê kîjan dengbêjî te bihîstiye? Tê gor şêwazê kê bêjî? Eva wele ê dayikê xwe. Ê dayikê te? Ê dayikê xwe erê pir dayik distirên. Yanî şekil am yanî dayikê me yanî gî zanin vê istiranê. Yanî li munesebê daweta dera vê istirana digotin. Te ji devê dayikan bihîstî an jî ji devê hunermendan? Ji devê dayikan bihîstî. Hunermenda istirayî. Bes bi rengin din istiranin. Ne li gor şêwazê ku te gotî. Erê. Baş e. Ji xwe îro bêguman mêvanê me xelkê Efrîn in. Her wiha jî Hevala min jî hevkara min jî ji xelkê Efrînê bi rastî em îro Ez gelek kêfxweş im Yasîn îro. Bêguman. Her du hêcayên ku bi me re amade ez gelek kêfxweş im û xelek herî dewlemend em ê pêşkêş bikin. Bêguman. Bi hatina we em guhdar bikin Nazliyê grûp hazir in em dest pê bikin. Hestê te sax bin Xaltîka Emîne. Wîn jî bi xêr hatine carek din ez jî dibêjim wîn bi xêr hatine Xaltîka Emîne ji Koka Çiyayê Kurmênc. Mamoste Rêvan wîn bi xêr hatine ew jî ji Koka Çiyayê Kurmênc. Ê ku kaniya filiklor û resen jê diherike Xaltîka Emîne û Mamoste Rêvan îro mêvanê me ne. Em gelekî kêfxweş in ku îro we bername me bi dengê xwe yê resen dewlemend kirî û zengîn kirî wekî Efrînî dibêjin hûn bi xêr hatine. Xaltîka Emîne wek tê xuyan dibên çanda Efrînê gelek dewlemend e. Ji bi hest û dengê xwe yê dengbêjî gelek dewlemend e. Çanda Efrînê bi wê resentiya xwe, bi wê dewlemendtiya xwe hinekî cudayî herêmên din e, herêma Cizîrê, hin herêma Koçerata. Kîjan hunermendî zêde mora xwe li çanda Efrînê xistî? Ji me re tu bêjî em ê gelekî kêfxweş bin. Ev nirînên zêde kes nikanê bêje. Bi xwe çanda Efrînê bi rastî belkî cuda ye û çandekî te bi xwe jî got dewlemend e. Pir stranên me hene bi rûwan li ber xwe didin. Bi çanda dayikê jî hatî parastin. Bi çêroka, bi mîneka, bi her awakî hatî parastin. Ê hunermend hene. Pir hunermend hene wek dibe em bi qurbana wan bin û Xwedê rehma xwe lê kê. Bi rastî belkî hunera Kurd ev ne ilm Efrîn bi şekil am hunera Kurd di şexsiyetê însanina de tî parastin heta rojê me hîro potî parastin. Ji ber ku ne kitab hebî ne meselen teknîkên hedîs hebî devokî bî hevolok bîn bi vê tûnî heta rojê me hîro hatî parastin. Bi xwe mesela hunermend cem e Efrînê de belkî em ê jin yalî jin kêm bîn. Ji ber ku rixmî yanê yanê taybetmendiya Efrîniya ne mesele ya heram e ya eyb e derbes nebî bî ew yanê Nebî bû adet. Adet. Nebî qismet. Erê nebî bî adetek wê civaka wê jinina ew bikin bistirênê. Bilakis li dawata dera li dawetê meriyê xwe derê xwe distiran jina. Yanê di hundir malê xwe de distiran. Bes feqet tu bibê meselen wek noka hen ser dikê û dera tune bî. Ew imkan tune bûn em bêjin an jî te got ne ji şermbûnekê Ew adet tune bû em bêjin. Adet tune bû. Adet tune bî. Û hinka jî bi nazrakê li hunerê dinirîn yê binir. Yanî bi şekil al civaka me Kurda nêzîkbînê hunerê nêzîkbînêk bes def û zirne û ken û mesqere û der bi vê awayî nêzîkê dibin. Ne we ye. Huner parastina te, nasnama te yê dîrokê ye. Tu pê tê nasîn. Mesela nika dixe bi vê zimanî den dikim, lehcê min den dike hûn bizanin ez îro Efrînî me. Mesela milekî me yê Dêrîkê den ke em zanin Dêrîkê, Goçerî den kin em zanin. Yanê bi lehcê, bi zimanê eva çanda me ye. Her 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 bajarekî herêmek taybetmendî ye. Taybetmendiyê xwe ye. Ê hunera mesela ê bêr de mesela di nav me de yê Efrînê hene hunermendê mêr in. Mêr. Wek Cemîl Hûro heye, Eliyê Kopê heye, Elî Tico heye. Yanê pir hunermend belkî Bavê Selah hewna pir hene. Jin nav nav tune. Jin hinkî piştî salên nûdî nûdî astê koma da. Di astê koma da. Diriya koma de dengê jina hat birin kirin. Yani wek din wê jinê nê nav û deng û derketine cem Efrînê. Bi cûz hebin yani min bîr kiribû yani ez nizanim. Ez mudaxalek biçûçik. Kerem kerem. Hunermend gelek bûn. Belkî nayê bîra yani ne ewnî ser ziman. Hunermendê belkî herî yekem Çayê Kurmenc Îbrahîmê Tirko jê re gotin. Ew ya jî ji gundê min bû. Ji kîjan gundî mamoste Rêvan? Ji Çeqala Cumê. Reştê Mam Çûçanê hebû, em bên Hesnazî hebû. Jin evana? Na em na mêr. Bi nav. Erê. Lê tenê dayika bavê Salah Vîdyo di xwe hene. Stroy. Dayika wî na? Erê. Di dawetkê de min ji xwe jê re sazê xist stran gotin. Di setha min de jî heye. Tenê wa dayika Ebu Salah bavê Salah got. Lê hunermend gelek in, dewlemend e. Tu biçî her malekê ji Efrînî ya yanê sazek ile ile ê hebê. Sazek ile ê hebê. Tiştekî pîroz e. Her malekê de tê daliqandin. Tikê vê her malek dengbêjîk jî tê de heye. Yani her malek dengbêjî jî kanê. Lê eman derneketine ser dikê em ê li we şohretê bigerin, em ê jê qezencê bikin na. Na mesela qezencê li tune ye. Tenê Kêfa Efrîniya jê re tê, ji hunerê re tê, çandeke xwezayî ye. Huner jî bi jiyana war jiyan dike. Bêguman em bêjin dema ku diçûn hunara, em bêjin diçûn çinîna zeytûna em bêjin di nava wan de radî jî hem karê xwe jî dikin hem pêr jî stran digotin dibêjin. Yanî hezkirina wa ji çandê bi jiyana war jiyan kiriye em bêjin. Berê mamoste. Stranekê bibîsin. Erê walla heger stran tişmer çi bêjê ma. Mamoste got yanî bi xwe yanî em tabîa hezî tabîa dikin dar û yanî stranê her tiştekî hebî mesela ê polê heye ê zeytûna heye ez ê strana henarê bistirêm. Henarê. Ew wextê hûn çûn çinîna hinara. Erê tu bi darê tu bi wê darê şa dibê. Yani eynen mesela erê divê re daxiftê. Yani mesela zeytûn jî eyn weye. Zeytûna mesela te sekê te di nav çavîkê de hinka dêlê te jê re didê kilama. Pir em taybetmendiyê me Efrîniyê pir xwezayê hez dikin û vê re yani bi hevdu re didin distînin. Em guhdar bikin. Strana Hinarê. Anê henara şêrîne û anê henara şêrîne. Anê henara şêrîne, anê henara şêrîne. Ber bejna dara rengîne li ber bejna dara rengîne. Ber bejna dara rengîne li ber bejna dara rengîne. Henar henara maratê henar henara maratê. Henar henara maratê henar henara maratê. Henar tul biçûke taqê henar tul biçûke taqê. Henar tul biçûke taqê henar tul biçûke taqê. Henar bî qismetê Fatê henar bî qismetê Fatê. Henar bû qismetê Fatê henar bû qismetê Fatê. Henar henara kaxirê henar henara kaxirê. Henar henara kaxirê henar henara kaxirê. Henar tu bîçî naxirê henar tu bîçî naxirê. Henar tu bîçû taxirê henar tu bîçû taxirê. Henar bî qismetê narê henar bî qismetê narê. Henar bû qismetê narê henar bû qismetê narê. Henar henara bosûtê henar henara bosûtê. Henar henara basûtê henar henara basûtê. Henar tul biçûke dûkê henar tul biçûke dûkê. Henar tul biçûke dûkê henar tul biçûke dûkê. Henar bî qismetê bûkê henar bî qismetê bûkê. Henar bû qismetê bûkê henar bû qismetê bûkê. Anê henara şêrîne û anê henara şêrîn. Ber bejna dara rengîne ber bejna dara rengîne. Anê henara şêrîne û anê henara şêrîne li ber bejna dara rengîne ber bejna dara rengîne. Way tu her hebê. Me ez ber nekiriye. Li gorî got te got me ji devê te digirt destê te sax bê wey tu her hebê heger qusûr hebê jî tê efû bike. Wey destê te sax bê. Mamoste Rêvan. Ji xwe ev amûra bedew bêguman nazikbûna wê, bedewbûna wê her wiha ku dema dikevê nav tiliyên tenî zêrîn awazin pir xweş didê mero. Rêvan Brahîm ji xelkê bajarê Efrînê. Ji dervî Efrîn îro jiyan dike. Lê hestê wî, mejiyê wî, ramanê wî li Efrîn dijî. Em bêjin bedewbûna Efrînê, xwezaya Efrînê, civaka Efrînê ta kijan redeyê di nava rihê rêvan de jiyan dike. Tişta balkêş di nava çiyayê Kurmênc de ê ku rêvan pê bi girê dide kijan dever e? Jixwe Efrîn herêmeke bihişt. Rastî bihişt e. Yê ku diye zanê. Ê ew bihişta em heyt sal in ji bihiştê dûr in. Lê hestê me tim li wê derê ne. Bawer bike xewna ez dibînim ez li wir dibînim. Yani mesela el virim, min xewnê el vi derê min nedîne. Ez xewna dibînim el wir dibînim. Jiyana te dî berî. Eh, heyat xewnê de el wir derê me, li wir xewna dibînim. Xwezaya xwe pir xweş e. Çiyayên wê, deşta wê, rûbarên wê, kaniyên wê rastî pir xweş e. Tişta bedew a herî bedew. Bêguman bi giştî bedew e. Lê tiştên herekî taybet di jiyana te de çavê te tim li wî deverî digerê. Zaroktiya te em bêjin jiyaneke xweş di li wê deverê jiyan kiriye em bêjin. Kijan dever e? Helbete gundê me re ya ciyê herî xweş e ciyê me lê dayik bûye. Gund e, navçe ye, herêm e. Ez jî ji herêma Efrînê me lê cem min cudayî tune ye. Yani heya Efrîn herêmek din ji Kurdistanê her yek. Baş e, ev amûra di nav destê te de ji xwe ana bi tiriyê tên zêrîn em ê tiştekî bedew guhdar bikin. Em tiştê ku ana tu ji me re Pêş kesên ku me temaşe dike, amûrê hinekî heger derfet hebe menî kamîrevan wen gavê bikişînî bêtirî xwe li ser amûrê a di destê mamoste Rêvan de. Mamoste Rêvan her ji kerema xwe dikarîbê wê amûra xwe biçekî bigire bire kamîra me baş bikişînê. Yanî ev amûreke resen di çanda Efrînê de her wiha di çanda gelê Kurd bi giştî jî em bêjin. Ev navê dibên çi mamoste Rêvan ava ya? Ev ya li cem e Yekem sazbendê mezin herî mezin Ado Necar wî çêdikirin ev na. Em dibên tembûrê Odîk. Li Efrînê dibên tembûrê Odîk. Êca çîroka vê heye. Ew çîroka wê? Li ser Te ser nivîsandî çîroka wê an çawa? Na yadîgarî bo min kir Odîkê berî herê rehmetê sê meha telefonê min kir got min ez Sê tembûra çê dikim yek jê Ew nivîsandin xuya dike heger kamîrevanê me karîbin wê nivîsandinê bikişînin em ê kêfxweş bibin. Çi nivîsandiyê mamoste Rêvan? Diyarî. Diyarî ji bo te ye vaya. Ado Necar diyarî ji bo min. Em guhdar bikin tiştekî bi tiriyên te zêrîn. Tiliyê te nerizin. Emrê te hezar salî bê wey tu her hebê. Tu her hebê mamoste Rêvan. Em vegerin cem Xultîko Emîne. Xultîko Emîne. Ez karim ez karim pirsekê bikim Newroz. Wateya Xatîkê Emîne ji ku hatiye em bêjin? Yani çima ev nav te hatî kirin? Eger derfet ev em bêjin. Wele vê nava bêtir li Şehbe, di çanda Şehbe de. Ji ber ku endamê me ez endamê tewrî kevin bîm. Berê. Di milî çandê de. Bi temenê xwe jî mezin bû. Û temen jî. Na ê ji min meztir jî hene. Zêdetir ji rêzdayînê. Erê ji mamoste Rêzan Xulkê Emîne, Xulkê Emîne û ez yanî bi navî Xulkê Emîne. Û ji rêzdayînê hat. Ji hurmetkirinê ji bo Xulkê Emîne. Erê yanî belkî konferansek me yê çandê çêbî yanî hevala spasî şand ji giya re ku heta naka yanî hîn çanda xaltîk xwe apek xal hîn heye. Yanî dindir çandê de hîn heye. Ji wê hatî. Temen dirêj bî. Xaltîka Emîne ji bo em çanda xwe her tim zindî bikin, biparêzin, pêş xînin. Weke hunermend, weke çand, weke sazî çi tê xwestin ku em çanda resen mayînde bêlin? Çanda resen me got heta demekê teslîmî me bî. Bes feqet di vê merhelê niha de tu dibînê ji ber ku teknîk, zeka îstînaî heye, tetewurê teknîk pir di dinyayê de çêbûye yanî dinyayî wek dibê fedaî li hev diporve dikin. Ser wê esasê yanî bangekî min ji hunermendê me kurd re û ji ciwanên me re yek çanda guhdarkirinê yanî we stranan bilaxes ê ciwan yanî gul strana dinin nizanin gul çi dinin. Nizanin ji bo çi. Erê nizanin. Yanî kelîmatê xwe şerê û weznê wê kilamê dera nizanin. Bes işte em nikênin jî işte dem webîye. Dem webîye. Te em nikêne mesela ku pir kar em nîqaş dikin ê ciwan bi me re dibên hûn tim dixwazin em çandê me çandê klasîk û nizam çi bişopînin û guhdar kin ne weye. Ne weye. Bes vê çandê jî xira mekin. Mesela hunermendên me jî hene wek dibê yanî rexne folklor mila wek xwe bimînê. Xera nekin, xera nekin. Erê xera nekin. Erê me got pir tişt hedîs bîne xira dikin. Mila wek xwe bimîne. Lê folklor folklor e. Mesela naka xaltîkê Emîne vê namatê distirê mila wek min. Bi dengî min netê lîstikandin. Hunermend gîwan e. Mila yanî vê wek divê ê wek xwe resen bimîne. Em wê dibên û ciwanê me jî çandê guhdarkirinê zanibin guh çi dinin. Ev ê tiştina kênem bibêm çandê were parastin. Belê. Belê Xaltîko Emîne em çi ji dengê te bibîsin? Ez ê stranê Cemîl Horo bi namatî Cemîl Horo bistirêm. Dengbêjî. Erê Memê Alan. Memê Alan ev Cemîl Horo gotî jî dengbêjî dî jî ji Efrîn gotin. Ey pira gotî bes her yek me got bi rengekî distirê. Ana şêwazê tu bêjî. Erê. Mesela bavê Salah bi rengekî distirê, Eltcûb bi rengekî, ekê bi ê rengî Cemîl Horo bistirê. Baş. Yani ez nikem ji Cemîl Horo xweştir bikim. Lê tê gor şêwazê xwe bêjî. Erê. Wek yani edaî xwe ez ê ew bikim. Yala em guhdar bikin grûpa me muzîkê hazir e em dest pê bikin. Nema dilî min yane Keko dilî min yane yane Nema dilî min yane yane Xwedê dînê mala hersê qêzikê pêryane Li xakirin pûstê kewan li firê qatê ezmênî heftaney. Şeval meqamê nîvê şevê xwe berdan ser bajarê Cizîra Bûtaney. Ketin devê qesran rengîn birca belek warê hûtaney. Cû meskenê dîlbera zîna zêdan ketî xewa şevaney. Li ber zere dibe pire pirê nûman û şeme te daney. Rakirin tevcû nivîna avêtin tabûta şayê pêryaney. Anîn li bajarê Muxribê li qesra rengîn dayîra giran li kêleka Memê kirin misafir û mîvan ey wêlî wêlî tim û tim wêl wêl. Ma dilî milyan ey Keko dilî milyan elyan ey Nema dilî milyan elyan ey Memê çavê xwe vekirin ji xewa şevan ey Bên û zêna xwe dayî textikî zerîf sêniçka li kêlekê bîye misafir û mîvan ey. Ku eceb min diye xewnik xwe şevan ey Bi min dikenê le'letullah kûr şeytan ey Xand qul wellahu ehed ayetî kursî serê dîna ser cûtê balyan ey Di ser çavara kişan min têl urvan ey Ji wextikê şîn de çavê xwe vekirin ji xewa şevan ey Bên û zêna xwe dayî Eniya kalê gewr medanê zêran ey Biskên zirav berdayî ser xelekê rûyan ey Nema dilî milyan ey Keko dilî milyan elyan ey Nema dilî milyan elyan ey. Temen dirêj bî, hezar salî bê, dengê te li dinê bê, wey tu here bî. Mamoste Rêvan, ji xwe xatîka Emîne destê wê sax bê, dengê wê sax bê. Behsa çanda Kurdî kir, behsa civaka Efrînê kir, her wiha jî ji bo parastina nerxên menî Kurdî. Her wiha jî em bînin ser vê amûra di nav tiriyê te de, nav destê te de em bêjin. Ta kijan radeyê ciwanên me, em bêjin nifşê menî nû, Çanda menî resen diparêzin. Ji berî dengbêjiyê bi karanîna amûrên me em bêjin mîna bilûrê, mîna zirnê em bêjin, daholê her wiha jî ew tembûra di nav destê te de jî. Ji bo parastina van nirxên buha çi pêwist e ji civakê, çi pêwist e ji saziyên menî hunerî, çi pêwist e ji wan hunermendên menî ku van amûrên resen bi kar tînin? Van nifşên ne bi dû hunerê dikeve bi seraheten. Yani niha em digerin nav milet hunermend van nifşên ne digînin dixwazin tişta bielmin lê çi awayî kijan rêkê de herin ev ya dibe ku kes rê nîşanî wan bide. Û ev ya jî ji me tê xwestin. Ji id wekî me tê xwestin. Wek mamosteyên temenê we de em bêjin. Erê, ji id me tê xwestin em Wan sererast bikin. Sererast bikin, civîna ji wan re çêkin, di di konferansa de cê rê bibe em behs bikin. Biborîn. Çanda resen em pê hene. Em bi çanda resen hene. Gereke tu vana fêrî va çandê bikê hene. Yani pir kes niha tê der mesela va amûrna kupit jê re dibin. Pir sazbend niha ber wê aletê ve diçin. Yani hejmara nifşên ciwan bi ser de diçin yani. Dixwazin xwe fêrî vê amûrê. Têrê nakê. Têrê nakê? Têrê nakê. Ev ji kê gunehê kê ye mamoste Rêvan? Xwedê tu nikane gune bavê ustê kesikê em bin gunê xwediyê wan e. Tu nikane yani nifşê niha tu nikane bandorê te jî lê bibe yani her kes dibe ez û nîvê dinê. Yani şîretê te bilen bilen qebûl nakin. Lê eger tişkî wergî bibe ê baş bibe mera çandê xwe Ji bîr neke, bi çandê xwe derê. Yane meselan mîsal mînakek. Ez ê çû zanibim li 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 munesebakê ez ê çû zanibim tu Kurdî eger cilê Kurdî li te tune bin. Eger tu bi Kurdî neaxivî. Eger tu bi Kurdî rûnenê. Ez ê çû zanibim tu Kurdî. Êne gereke me re vê çandê biparêzê. Yên ji bo nifşê du nû tên der silavê min hemiya gerek e yanê rast e tiştên nûjen jî gerek in û va nifşê nû jî zaten kî nûjeniyê dayê pir derê. Ema sedî nîve sedî pêncî tiştê xwe yê nûjeniyê bikin û nîvî di jî bidin çandê xwe. Yanî tiştekî resen jî her wiha jî kêleka wê jî mero çanda xwe jî. Erê guhdar bikin, stranên kevn guhdar bikin, ji bîr nekin. Hûn kanibin li derekê de ji we hat xwestin tenê her hunermendek a gulin her hunermendek tenê stranekê ezber bike çand namirê. Baş e. Baş e. Ser van axaftina te em dixwazin tiştekî de guhdar bikin. Te ji me re çi çi bikar binî heger bêjin. Ev çi mamoste Rêvan tê ji me re lêxê? Ez em cira behsa ew ê kir Hesnazî. Ewa stranik heye li ser xwarziyê xwe got. Ev bûyerek rastî ye we? Erê erê tamam. Efrînê de nexweşiya kanserê bû deberî vê bi sedsalekî bû. Ew nexweşiya dermanê wê tune bû. Çû heya Lubnan li wê derê mir û wanê ev stran li ser wê got. Baş em guhdar bikin. Destê te saxbê. Temen dirêj bî mamoste Rêvan wê tu her hebî. Ez taybetmendî digotin. Taybetmendîk Efrînê heye her stranek dirêj mewal serdorek li pê heye. Yanî stranekî ritmî do dihey. Erê. Stran girêdayî wê ye ji wê re çêbî yani. Eynî meqamê. Berê destê te sabê. Bêguman yanî ji xwe çanda menî kurdî çandekî gelekî dewlemend e her wiha jî her stranekî dîrokekî wê çîrokekî wê heye ne ji valayîkê hatî te anî ziman te got yanî temenê nexweş ket ew nexweşiya han jî derman jê re dît emrê çû ser dilovaniya xwe her wiha jî ji bo wê jî stranek li ser wî çêkir destê te saxbê wey tu her hebê mamoste Rêvan. Xaltiko em emîne em vegerin cem te. Xaltîka min î delalî. Temen dirêj bî. Dengbêjîk ji dengê Xaltiko Emîne bi hestên wê xwe berdide nav dilê her kesî. Em dengbêjîkê ji dengê te guhdar bikin. Te ji me re çi bêjê? Di dîroka Kurda de tim em di şer û cenga re derbas bîne. Tim di talaniyê de, tim di qirkirinê re em derbas bîne. Heva jî herba çolêq bî. Mewduek li pî meyk yolî Cindrêsê li Kefirsefrê. Erê wê yolî. Ev şer çêbûye. Erê heva xak bi ser birêk de dilûrînê. Yani birakî wî çû ser dilovaniya xwe di vî şerî de. Di şer de tê kuştin. Narê narê wey narê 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 wey narê narê şêrînê me dilxarê narê şêrînê me dilxarê narê ava kunê kevnarê narê ava kunê kevnarê narê dîna siya zinarê narê dîna siya zinarê Narê Dilûp dilûp hat xarê Narê Dilûp dilûp hat xarê Narê Zerk kav jê vexarê Narê Zerk kav jê vexarê Narê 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 wey narê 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 wey narê Narê. Navê yara min sîse Narê Navê yara min sîse Narê û hêlik dada li darê Narê Hêlik dada li darê Narê Şixnê darê şiqetî Narê Şixnê darê şiqetî Narê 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 wey narê Narê Dîna siya zenarê Narê Dîna siya zenarê Narê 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 wey narê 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 wey narê Narê. Dengê te li dinê bê, wey destê te sax bê, dengê te sax bê. Xatîkê Emîne, em bêjin bêguman hezkirina te ji çandê û ji muzîkê û ji hunerê ne ji valayekî hatiye. Te ev hezkirin ji ku girtî, te ji kê girtî em bêjin? Me got hezkirinê me re çanda me nasnama me re nasnama civakê ye. Wê civaka bi wê nasnamê xwe bi wê çandê xwe tê nasîn. Hezkirinê me belkî yanê em ji malbetek welatparêz bûn. Em me di astê koma de kar dikir. Temenê çend salî xet em bêjin? Wela pir biçûk bûm yanê belkî di 84 de me Newrozek ew wercar wek dik Mesreh xwe çêkirin li Nebîhûrî. Wê salê me çêkir. Yanî hêjmarê me jî pir hindik bî. Ez bîm û spas ez silavê xwe dişînim birayê Xeylî Xemgîn wan em gib hev dira bîn. Yanî ke wek malbetî em bi hev re wê koma me çêkir. Ewel sal di 85 de li Newrozê Nebîhûrî ez beşdarî bûm. Belkî temenê me wê wextê yanê 25 26 em xelkê Efrînê dibin 25 26. 25. Erê. 25 yanî 15. 15 16. Erê wê demî de yanê ketim. Temen çi temenê te çi qet 10 û 15 bû em bêjin. Ha wê fetrê de. Te wek solo Stra yanî tenê bi tena xwe an jî nav grûpê? Wê de astê koma de me stra solo tune bî. Yanî em gî koralê hev dibîn me stran bi hev re hefiz dikirin. Yanî belkî piştî salê nûdî li Newrozê li ser dikê dera erê em solo derdiketin. Wê wextê gî rihî cemaetê bî ferdiyet tune bî. Baş e. Bes em xatî Emîne em bêjin di nava Çanda Efrînê de gelek dengbêjin navdar her wiha dagirtî bûn ji hêla hunerî de. Wek Xatîkê Emîne em bêjin hunermendên ku bandor li te kiriye bi dengê xwe, bi hunera xwe kîjan hunermend? Em bêjin Elî Tico, Cemîl Horoyê, Bavê Selah û her wiha yanî bi hasil bi dehan hunermend di nava civaka Efrînê de hunermendên asta wan î herî bilind û dengxweş hebûn. Kê bandor li te kir bêtirî xwe bi dengê xwe bi rengê xwe? Hesriyen ême Efrînê lê di am de. Efrîn, Efrîn, Efrîn em bêjin. Di am de jî. Am jî hebê eger Efrîn jî bê em bêjin. Wele bêtir yanê di am de wek dibe em pir bi koma berxwedan tesîr dibin. Bi stranê wan. Erê bi stranê, bi dengê Şehîd Mizgîn, bi hunermend Zozan. Piştî wê me gir ra duê Îrîvanê dima dina Meyrem Xan, Eyşe Şan. Em bi wan jî bandor dibin. Yanî rast bandorek xwe yanî hunermendê wê we demê de jî astengin pir mezin re derbas bîn, rehma Xwedê lê bê. Em ser şopa wan dimeşin û bi rastî em ê dengê wan jî heta em kênin em ê biparêzin û çanda wan yê resen em ê biparêzin. Hunermendê me Efrîn wele bêtir bandora Cemîl Horo. Cemîl Horo. Cemîl Horo erê. Di kîjan hêlê de bêtir taybetmendiya hunera wî hebû xaltî? Yanî bêguman bibûrîn her hunermendek taybetmendiyek wî heye, staylekî wî taybet heye. Cemîl Horo bêtirî xwe di kîjan hêlê de wilo em bêjin şêwazî xweştir bû? Yek di dengî wî daxê hincirê yên di qirka wî Bikaranîya deng. bi kar tînê û ê di du jî daxê peyvê xwe. Peyvê xwe jî yanê wek dibê fesîh ne. Yanê tu jê nas dikê cumlê xwe muterabit ne yanê şerê xwe. Yanê ez bi wê yanê tesîr dibim. Cumlê xwe nê muterabit yanî hevgirtî. Hevgirtî. Berê. Baş em guhdar bikin heger derfet hebê tê ji me re çi bêjê? Hevkarê min Yasîn dengê hunermendê me ê herî resen em jê têr nabin lê xeleka me ber ve dawiyê de re. Ha balê me nî kontrolê dibêjin heger vaya ber bi dawî tê em stranekê dawî guhdar bikin bêguman. Strana dawî tê ji me re çi bêjê? Ê Menculiyê hew jî keçikeke bi rengê xwe bi derê xwe de dikeve wek dibê hêşit serî xorta de nêlê. Ew keç civaka Efrînê de an çawa? Yan jî an em bêjin bi giştî. Yanê stranê me pir yanê sînor berê tune bîn milî me û bakur yanê ya lî Kilis Entab wê pî de yanê yanê di stran bi hev re yanê. Yanê berî sed salî berî sînor dakevin yanê stranê me pir ê wê milî bi hev dira. Mesela Menculî û der yanê ez bawer dikim belkî di milî me yî bakur de bê. Bes dibê li cem Efrînî bê ji lenî sînor daketî me re nizanî. Baş. Em guhdar bikin dû re em ê xatirê xwe jî ji bînerê xwe bixwazin kerem bikin. Em guhdar bikin. Menculiyê. Ay tu her hebê temen dirêj bî. Xaltîko Emîne deng û hestê te. Îro me te westan gelekî ne te bûrînê. Mişkile min ji mêj nestrê. Xaltîko Emîne. Strane di retmê ji xwe yanî her hunermendek du meqta pir pir sê î giçar habiskê bi ku. Pir e. Erê rast. Yani eva daweta de dihat gotin 20 deqa nîv saetê cumle Dihat gotin e. Di saetan jî bi saetan jî li berê oda dihatin stran gotin. Lê ana piraniyê xwe sê sê meqtane dê tê gotin diwestin. Berê. Xaltîka Emîne em di vir de em ji dengê we têr nabin û em ê her her em ê we carek din û du car din em ê we dawetî bernamê bernama xwe kin bernama pêlên resen bi rastî we we bername pir dewlemend kirî. Em digihînin dawiya xeleka xwe Xaltîka Emîne çi dibêje? Gotina te yî dawî. Spas ji vê bernameyê re rastî jî çanda resen were parastin pir baş e. Yanî wek dibêje cîlîkî em teslîmî cîlîk in pir baş e û bername jî yanî ji her civakeke hebe jî hîn baştir e. Em jî spasiya we dikin û bi rastî belkî min demekî dirêj jî nestrayî. Yanî kêmasin me derin me hevin ez nizam. Yani me zû da min estirayî. Spas ji we re. Sax bê xaltîka me. Ekêlim vê bibin. Mamoste Rêvan tu jî carek din te bernama me bi tiliyên xwe gelekî dewlemend kir û her wiha wek me got em ê çend carî di jî we dawetî vê bernameyê kin. Gotina dawiyê mamoste Rêvan çi dixwazî bêjî? Wek tê xwên em di pêlên resen de ne. Banga min ji nifşê nû re pêlên resen biparêzin. Hunera resen biparêzin, piçekî guh bidin stranên me û resen. Tenê ev banga. Gelek spas em jî kêfxweş bûn bi hatina we we ev dawa me jî qebûl kir her wiha jî Em gelekî kêfxweş bûn bi hatina we, bi dengê we Xatîka me yê Emîne. Her wiha mamoste Rêvan bi tiliyê te nî zêrîn awazin xweş îro ji bo kesên me guhdar û temaşe dikin jî guhdar kirin. Em gelekî we spas dikin. Berê bînerên hêja û delal ji xwe bi gotina her du mêvanên me em tên dawiya xeleka xwe ta xelekeke nû, mêvaneke nû li ger dengekî xweş û hêja Hûn her şad û bextewar bin lê ji bîr nekin her roja înê saet nehê êvarê bi bernameya Pêlin Resen li ser ekranê Rojava bi dema Rojavayê Kurdistanê li hêviya me bin. Hûn her şad bin. Hûn her şad û bextewar bin.